Selamun aleykum. Ez ji êla redka Memê kurê Bekir, Bekirê Mihemedê Misto, Mistoyê Celîl, Celîlê Qecer. Navê wî Îsmaîl e. Hesen Axa jê re gotiye navê Qecer lê kiriye. Qecer Kurê Şemo ye. Şemo kurê Asnîn e. Eslan kurê Îbrahîm e. Îbrahîm kurê Hemze ye. Hemze kurê Emer e. Eva mesela apê min Emer jî Ûsivê Qecerî, Ebdurrehmanê Hesexanê da Şêx Ebdurrehman jê re digotin, Seyîd Ebdurrehman digotin nizanim. 40 salî beriya vêya wî apê min va li nav îdirê xwe re qewê de xeber didan, ez lê bûme guhdarî, ez jî çûme îznê, min xwe re guhê xwe dayê. Em derketine derve rehma Xwedê lê min jê pirsîm got ev kî ye we ista ha kûre kûr xe. Got law cara em hevdu dûnî ji xwe re xeber din got gelek problemê me hene got eva got Seyîd Evdirehman e hevalê Ûsivê Qecerî ye. A ji birayê xwe re bêjim Ûsivê Qecerî jî yanî mîke Xwedû tîne şerjê dike. Xwedû jî apê wî ye. Mîke wî tîne şerjê dike. Xwe jî muxtarê gund ye Xwedû. Ajo diçe milet dikeve ortê duê heyran çend miya dixwaze ez bidimê xeta kiriye. Îllah duê bira miya min e qerbê. Apo duê Xwedê ez ê te bikujim. Binê re tu çi dixwazî ez bime te evî gişî belda min caltî kiriye. Ev jî terkê jê nake. Ew wele diçe mêrikî camêrî kelefê Wrûsa hewne. Em bêjin wir de xwe ditelîne çar meriv jor de tênê Wûsivî jî nîşancî wî ye. A çar merî jor de tênê nav van çar meriya de lê dixe Xwedê dikuje. A rûyê Xwedê de diçe digêje ew ê a Çend cara diçine Îranê tênê tevî van şanzdeh hevdeh mêra sakirê gilî daxê de a ji birayê xwe re bêjin talane tînin ew ê dikin yanî nêr deyse ordiya Erzirmê jî got teslîmî van dibe îja dîsa kurmê darê ne ji darê we dar pûş nawe evana ji Îranê wexta dizvirin tênê sazê Qereblaxê yê sêz re derbaz bin. Xwirca Ûsiv jina wî jî cem bûye, tiji zêr bûye. Nan tune bûye, têne orta sêz qêmîş top dikin di sa ku bipêjin çarixê xwe bipêjin bixwin. A tuneyê mixtûrî jî kirine dora sêz hatiye girtinî, ava jî haş pê tune bûye. Wexta ku dûman derdikeve esker lê direşîne. A wira gitîne kuştinî Xwirca Ûsiv jî hê birîndar bûye. Jin ew dike duwê vê xesî pîçikê mêr e, wexta ku pîçikê vê dixe Xwircê diwîne ew hil dide ber ve ya li Îranê diçe. A weleda Seyd Evrehman jî ku de xelas dibe diçe Hesexanê. A evanê din jî têne kuştinî. A heta gustîla Ûsiv jî zêr bûye, diçin pêçiyê derdixînin, jê dikin dernakeve werimiye pêçiyê jê dikin wê gustîlê jî derdixin. A Ûsiv jî kurê Xwedo kurê birê Xwedo ye. A dewele nizam pîrka me jî xwişka wan bûye. Yanî Xezala Mexsûd digotin, Xwedoyê Mexsûd digotin. Da wî yalî ez nizanim. Bira qusûra min biborînin. Ewa Ûsiv jî isa diwe em bêjin diçin dîsa şayê meyna Îranê tînin tênê aca tên ber derê ew ê digirin. Dor mala rehmetî apê min digirin eskerî duê duê ka Ûsiv ê duê çi sanim dê Ûsiv çûye hûn çima pey min ketine Ûsiv e çûye xwe re Kurdistanê xwe mişt dike pey milet diçe ez çi bikim. A wele wî hil din duin diçin orta gundê me Heqwêstê de çelê ved din dê pişta xwe me de ke heft meriv esker bûne yek jî yüzbaşî Kemal. A evaya tê Dê pişta xwe me de ke em ê te bikujin. Emer jê re dide xebera, dê ez mêr im, tê hemî min bikujî. Pêşî min lêxe min bikuje. Da got Isay bedew bû jî xwe jî nîşanî û got kesî. Newêrî got yekî tirkî kinikî nav da û got çok veda bavê min kurmanca kuştiye got gule berdayî. A eva mesela jî îsa derbas dibe. Rehmetî apê min salxêk didan digot Mûsif tek carekî diye law got. Tivinga xwe temîz dikir got hundir de rûniştî bû. Got ji ciyê wî jê re got got Ûsif mala te xera ne esker dora malê girtiye. Got keniya got tivinga xwe jî temîz dikir ez jî zor û teêrî bûm. Got got enê wexta ku min te re got dêrî veke veke. De apê min jî çaxê 16 17 salî bûye yanî got ez jî malê de bûm. Got ku wexta ku ew ê derî vekir tiving kuta qefesa Yûzbaşî. Got got bêje eskera bira sîlahê xwe berjêr kin. A got van eskera sîlahê xwe berjêr kirin. Got savcî jî hilda. Niga gundê me de em dibêjin mala qulî. Wê xozana erdekî wan mezin wira heye. Law digot nishayê Xwedê rehma Xwedê lê xwe jî ha xeber da. Got eva yüzbaşiya xwe re bir heta hinda heqa merekilî. A got jê re ji got binêr ez dikarim te bikujim. Em dewletê re uğraşmıştın. Wek gune ye. Bêre biceme here. A got zivirî hat wê kînê ve aca got Emer birin çû kuştin. Eva jî wextek diçe here tîranê ve yê here Qersê here evê daha kurmaş êla me pey dikevin ya Qersê em bêjin dixine binê tîranê. Ew jî sax naçe. Der rehma Xwedê çiya be. Ava jî wele dunya nika aha biye. Gelek kurmancê me jî şerefsiz bûne. Bira qusûran biborînin. Rica dikim. Bira pey miletê xwe herin. Bira şaştiyê nekin. Em gişkê çi qasî em xwe bine yalîkî sa kûtekî welle sona tune. Binêr bû hezarê sala rûyê Merwan da Tirkiye hat kete Milazgirê sifte pê nikaribû jî mîrê mewran kirine wira. Ew ê meselê jî gele mezinê me rind zanin. Wexta ku mîrê Merwan çû yarî kir binêr ne navî wî heye ne ew wî heye. Wele Qibrîsî kurmanca xelas kir. Wele Tirkiye jî kurmanca xelas kir. Îstenbol jî Fatîh Sultan Mehmet şanda pey giregirekê kurmanca kî bû ez nabînim hilda birçû heta wexta kî ji Îstenbol stand ê pêce zêr didî wexta ku dizvirin tê milekî ji wî şerî de jê diwe ewî milê xwe jî zêr ve dide çêkirinê eva kî ye ez nizanim yalnız min bihîstiye Rastî ev e, ê Roma xayîn e. Heta rehmetiya pê min jî min jî jê re digot dewleta Romî. Ê Roma xayîn e. Tu kurmanca em bêjin tu cara lê rehet nesekinîne. Gişkî birîndar e. Bira qusûrên biborînin. Deca hecêk pey kûta diçe jî ew emelê xwe. Em çi bêjin? Zeman bêyî dîsa bûne meriv. Ema isanî ne. Binêr bû hezarî sala me çi kir çi nekir hema sa koka kurmanca te kirinî. Bira dîsa miletê me dor hev bigre, xwe hev bigre, yanişiyê neke, hergek demokratî be, herge însanetî be. Yanî dojin ha ha bûye, ha çûye, nizam ha bûye, ha çûye. Wekî ew merivana jî nîmyo nika me qe nikor kurmancî jî xeber da tirkî. Bira qusûra min biborînin. Heçî kesêk qelbê kesî min nemîne. Ez dîsa êla xwe selam dikim. Tê me çavê piçûka destê mezin e.